Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, hevalên hêja ev demê hewe baş. Evro em ê behs li babetekê keyn ku zorê giring e we kartêkirina xwe ya hey ser her takekê Kurd. Ew jî babetê jiyatiyê ye, întîmayê. Întîma me bo axa me, bo alayê me, bo welatê me, bo xwîna şehîdên me. Evro ke em dibînîn zora lawaz bûy. Evê lawaziyê jî ya jiyatiyê hindek hokariyên hey. We dijminên me jî hemî gava bi hemî rêka hewl diden evê jiyatiyê li dev takê Kurd kêm bikin. Lewra jî ez dê behs êkê ji hokara kem ku ew jî îslama siyasî ye. Îslama siyasî hevalan eger em behs bikin kes we hizir neket ku em yê behsî ayînê îslama pîroz dikîn. Nexêr ayînê îslama pîroz ya berî e ji îslama siyasî. Em bergirîkarên ayînê îslama pîroz în û em ayînê xwe naguherîn gel çi ayînên dî û em bîr û bawerên xwe jî naguherîn gel çi kesekên dî. Lewranê em ê behs li îslama siyasî keyn ka ziyanê tu yê çend in bo jiyatiyê li dev takê Kurd. Her di çêbûna xwe de, di hebûna xwe de îslama siyasî dijî hizra neteweyî ye. Dijî partên neteweyî ye. Lewra jî êk ji bernameyê wê ew e ser vî tewerî şoltgetin. Îslama siyasî berî peyda bîtin çend saleka li dewrûberê Misrê meselen Siûdiyê hinde herekat hebûn. Li Iraqê hebûn li sala 1920 ê. Hereka Sinûnê me got li Siûdiyê ya Mehdiya li welatê Sûdanê. Her li Misrê bi xwe jî li sala 1928 ê bi şêweyekî resmî hikûmeta Misrê îcaze da Hesen Benna damezrênerê Îxwanul Muslimîn. Hevalên hêja, Îslama siyasî çi ye? Komeka grûp û teyaratan e, pişên bêjin rêkxistinên siyasî ne, ayînê Îslamê bi xwe dikene aydolojiyeka siyasî da pêbgehne desthilatê. Hindek hokar hebûn li Misrê ku Îslama siyasî ser hevldet û Îxwanul Muslimîn bihête damezrandin. Hokarên navxweyî jî hebûn yê di derve jî hebûn. Yek ji hokarên navxweyî ew bû desthilata wî serdemê ya Misrê nakok bûn gelêk û li dijî yek bûn. Ev e bûbû delîvek ku hay ji îslama siyasî nebîtin. Her dîsan taxa burcuwaz li Misrê berjewendiyê xwe diparastin digel desthilatê jî digel hawlatiya jî. Ev e jî yek ji esbaba bi xwe yekla nekiribû ser bi desthilatê ve bît yan digel hawlatiya bît. Ya sê demê şerê cîhanî yekê çêbûy teyaratên îlhadê gelek mişe bûn. Piştî teyaratên îlhadê mişe bûn teassuba dînî mişe bû. Ev e jî bû êk ji esbabê çêbûna îslama siyasî. Her dîsa hindek herekatên dî derkeftin yê îlhadî. Digotin divê îslam ji siyasetê bihête cudakirin. Ev e jî kartêkirineke mezin hebû ku îslama siyasî bihête damezrandin. Her dîsan hokarekî dî xaricî jî hebû. Ew jî ji navçûna dewleta Osmanî bû. Demê Kemal Ataturk hatî û îlga xilafeta îslamî kirî, li wî demî li welatên derdor hemiya vîca hizir tendê dakir bibine bedîlê dewleta îslamî meselen Mexribê, li Siûdiyê, li Sûdanê evane digot serkirdê wan digot em dê bîne xelîfê misilmana û em dê dewleta îslamî çêkin. Ev e jî bû êkiş eger. Her dîsan egerê duyê ew teyar bûn ew ê di me nike berî nike behs kirîn ku 10 salekan berî çûbûna êxwana hebûn lewranê îslama siyasî li Misrê ser hilda. Îslama siyasî dihête dabeşkirin ser hindek teyara. Teyarê mu'tedil ev teyare neyê tundrew e, yê miyanrew e we daxilî hemla întixabî dibît, beşdarî yê diketin wekû êgirtû û komelê.